Li Bakurê Kurdistanê cara yekem ku Pergala Gazê li gundan hate belavkirin. Li navçeya Hênê ser bi bajarê Amedê Pergala Gaza ku mirov dikare pêxwe li ber germ bike, li tifkan de bikarbîne û ava germ bi dest bixe, bi boryan li malên gundiyan û li xaniyên navçeya hat kişandin û hate belavkirin. Xebata vê pergalê şaradariya navçeya Hênê bi rêve dibe. Serokê şaradariya Amacê pê dike ku tonên êzing û komiran divê demî de buha bûne. Ji bo ku welatî di rewşekî paqij de bijîn, Pergala Gazê ji bajaran birine mala gundiyan. Ana doğal gaz pır önemli ji ilçara. Tabii ekonomik durumya ana gavadine ku pır düşüge. Ondan sonra me elektrik girtiği beni erde me normal saat danı ser direga kaçak diye ilçe medan nabe. Via masrafli bu tabii millet beri alimi bu elektrik bedava ok dikir. Dura ku evi elektrik sistemi girtin ser direga maliyet pır ağır bu. Tabi doğal gaz ihtiyacı bir bu. Mez Cumhurbaşkanı Khurago viz talimat da hem dedin ilçe hem dedin gunda. Ana da programa meda gund kime mezineyi gürbüz diye mahalle kimeyi ilçe mekadan ana başı vidikin ileride inşallah mebedin kişi gündehu. Sistema gazê li dervî navçê hatiye damezrandin û bi kamyonan gaz tînin beraboryan didin ku welatî jê feyde bigire. Welatiyên ku cara yekeme li mala xwe Pergala Gazê bikartînin jî dibêjin, mala mirov ji dixana sobeyan qirêj dibû. Her dem ava germ ji kaniyan nedahat. Niha bi saya gazê êdî em rehet dijîn. كما بالراحت ما ترى راحت تجيرين أيش هم راحت نجيرين سردب ما قون تين بيسر هم جن إما أنك راحت أفداسن قون دخ بكون هني قلصز بجيرو هني بيرتو بيخو بيرو يا ميك خو بوجون دس خو بعض أويا خجار من دوام لي بنت بينا أنا راحتها أستا her çi toca misafir bir yatak yorgan aç yatsınlar o zaman hepimiz bir odada olacaktık. Hepimiz bir odada deyip en kahça zavarın rahatı izafesta. Kum yardımcı bir önce Allah'a çok şükür eken o gün de çok teşekkür eken. Başkan Vali Bey'le vakit var. Mikyariye altı hani ne havayana. Hêjayî gotinê ku xelkê navçeya Hênê bi piranî zazane, bi zimanê zazakî de axivin û kurdin. Nüfusa Hênê 36,406 e. 19 gund ser bi navçeyê re ye. Şaradariya armanc dike ku Pergala Gazê bibe hemî gundan. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.